Em dixwazin bijîn. Ev slogana xwenîşanderên welatiyên bajarê Sweyde yê di bin kontrola rejîma Sûriyê de ye ku li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ew xwenîşandan bo yekem car tê encamdan. Alavên ragihandinê yên xwecehî belav kirine ku bi dehan ji welatiyên bajarê Sweyde yê başûrê rojavayê Sûriyê ji ber rewşa aborî ya xirab xwenîşandan encam dan. Li gorî ku hatiye belavkirin ku piştî bilindbûna nirxê dolarê Amerîkî êdî pêdiviyên rojane bi zehmetî peyda dibe û ew xwenîşandan wekû karvedanek li ser giranbûna nirxê dolarê Amerîkî bû. Her di vê derbarê de Rêveberê Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ragihand, ji ber bihabûna nirxê dolarê Amerîkî û hilweşandina lêreya Sûriyê û bandora nerînî ya yasaya Qeyser li ser welatiyên Sûriyê bi giştî, Xwenîşandan li Sweyde hatin encamdan û serbar kir ku bihabûna nirxê dolarê Amerîkî bandorek mezin li ser pêdiviyên rojane û sûtemeniyê kiriye, nexasim ku şandina pereyan ji dervê Sûriyê bo Sûriyê qedexe ye û ew yek rewşa welatiyan aloztir kiriye. Li gorî kenala Rûsyelyom ku xwenîşanderan ragihandine ku armanca wê xwenîşandanê da ku çareseriyekî ji rewşa jiyanê ya zehmet re bibînin, nexasim ku êdî welatiyên deverê zehmetiyan dibînin da ku pêdiviyên xwe yên rojane peyda bikin û serbar kirin ku wê hejmara xwenîşanderan bêhtir ba lê ji ber tirsa wan ji sêxuriya rejîma Sûriyê tevlî xwenîşandanê nebûn. Li gorî jêderên aborî ragihandine ku nirxê lêreya Sûriyê li beramber dolarê Amerîkî nizimtirîn astên xwe di dîroka Sûriyê de tomar kir ku îro li bazaran nirxê yek dolarê Amerîkî gihişt 1120 ji bo firoştinê û 1115 ji bo kirînê.